Rejima Sûriye hinrêkarên qedexeya hatûçûnê û kombûnê li deverên jêr kontrola xwe goşborê giriyê belavbûna koronayê sepand bûn sifik kirin. Li gor Encumena Wezîrên Rejima Sûriyê roja çarşemê şeşê gulana 2020 ragihand tîma rejimê ya taybet birêkarên rûbirûbûna koronayê biryar da dewama zanko kulîjan ji sî û yekê vê mehêve dest pê bike bi mercê ku dema semînaran werekêm kirin. Her wiha ji roja yekşema bê de dê otomobîl pas û alavên veguhestina bi kom hinsaziyên fermî jî dest bi kar û çûn û hatinê bikin li gel bikaranîna alavên xweparastinê. Wezareta Tenduristiya Rejima Sûriyê roja înê yekê gulana 2020 pêketina kesekî din vîrusa koronayê li deverên jêr kontrola xwe ragihandbû. Her wiha başbûna 6 rewşên din tomar kirbû. Li gorî Tenduristiya Rejima Sûriyê hetanha hejmara giştî ya pêketiyên koronayê gihîştiye 44 kesan. Ji wan pêketiyan lê demên borî de serbarî hejmara nû 27 kes baş bûne û sisiyan jî jiyana xweş dest daye. Berûva jê ragihandina Wezareta Tenduristiya Rejima Sûriyê hejmarek jêderên xwecihî û navdewletî girêdayî mafê mirovan beriyanha tekez kirin. Hetanha amarên rejimê derbarî pêketiyên koronayê pêşkêş dike dûr ji rastiyê ne. Hejmara pêketiyan pir zêdetir e û behsa bi sedan ji qurbaniyan di girtîgeh û zindanên rejimê de tê kirin. Serbarî jiyanê ji destdana bi dihan kes di demeke pêştir de lê bê ku werin eşkere kirin. Her wiha jêderên Sûrî tekez kirin zêdetir ji 100 çekdarên milîsên Îranê û Hezbollaha Libnanê û yên Iraqê jî li dêra Zorê û hin navçeyên Şama paytexta Sûriyê wek Seyda Zeynep bi koronayê ketine û danûstandina wan çekdar û efserên rejimê re heye. Gelek rewşên pêketinê di nav wan de jî hatine tomar kirin lê hetanha rejim wê yekê red dike. Di 22 adara borî de Tenduristiya Rejima Sûriyê yekem rewşa pêketinê vîrusa koronayê ragihandbû lê hetanha li gor piraniya jêderên xwecihî û medyayî amarên rasteqîn nehatine eşkere kirin. Alî Omar